Wele hemû birane, wele dîme Kurdistane, cî meskenê me Kurdane, wetan me ra ruh û cane, milet hemû birane. Cî meskenê me Kurdane, tema baxe û bostane, wetan gule gulistane, Milet hemû birane, cî meskenê me Kurdane, tema baxe û bostane, wetan gule gulistane, milet hemû birane. Welatê me pir şîrin e, mêrg û çîman û zevîn e, qîz bûkê wê tev cendîn e, Eslê xwe de horîn e, welatê me pir şîrin e, mêrg û çîman û zevîn e, qîz bûkê wê tev cendîn e, eslê xwe de horîn e. Êvar baş temaşevanê hêja û xweşdivî, ev deme û hemû demê we şad û kameran bin. Ez Hecî Kardoxî ji Stockholma paytext silavên aştî û biratiyê bo we hemî temaşevanên hêja dişeyînim. Îro rêkeftê duyê heyva Hezîranê sala 2024 ye beramber 2724 Kurdî. Gelek kêfxweş in ku programeka zindî de tên xizmeta we temaşevanên hêja û xweşdivî. Zor spas. Seyda bibûre tu bi xêra tîcareka din serçava ratî kêfxweş bûn dîtina cenabê te wek serokê Partiya Azadiya Azadî me pê xweş em bizanbin Partiya Azadî çi ye pişkî serî de duyî warê de temaşevanên Radyo Aştî agahdar bike Partiya Azadî kengê hatiye avakirin û armanca Partiya Azadî çi ye? Bi navê Xwedayê Dilovan û Dilvîn, Xwedê Teala xêr û xweşiyê bide me û temaşevana guhdarvana teva inşallah. Amîn. Partiya Azadî heme bi di sê kelîme ez ê bên me ziman weke ku tê zanîn Tevgera Azadî hîn ji beriya Şêx Seîd dewam dikir û heta bi Şêx Seîd dawî bû em xwe weke berdewamiya wê nadibînin yanî. Û a din jî ji ber ku Şêx Seîd û beriya wî jî Tevgera Azadî hem li ser de pişta ulemayê Kurd bûn, em jî bi giraniya xwe didine ser aliyê olî ve yanî. Me bi kurtayî wer em bêjin. Belê. Seyda te te got çi sal hatiye avakirin bibûre? 2019. 2019 belê. Gelek spas dikim belê. Seyda armanca Partiya Azadî çi ye? Yani hûn çawa dixwazin hûn xebatekî çawa dixwazin hûn ê çawa mafê gelê Kurd bi çi şêwayî bi çi awayî hûn dixwazin bi dest bixin xebata we çi ye ya ya we ya sereke? Em wek Partiya Azadî her car armanca xwe bi du kelîma tên me ziman. Yanî bi du devoka. Yek jê em dibê olê semawî ji bo bextewariya însaniyetê ne. Ne a musulmana tenê. Yanî weke ku Muhammed aleyhissalatu vesselam çûye Medînê peymana Medînê çêkiriye. Yehudiya li wê peymanê nertiye xwe tê de dîtine. Muşrika lê nertiye xwe tê de dîtine. Mesîhiya lê nertine xwe tê de dîtine. Bêdîna lê nertine xwe tê de dîtine û her çar aliya bi hev re. Ew peyman îmze kirine û jiyaneke bextewar bi hev re jiyan. Yanî ev nerîna îro ku di alema Îslamê de Îslam bes ji bo misilmana tenê mafdarî tê zanîn ev xelet e, ev şaş e. Yanî bi rastî mesela Îslamê û nerîna Îslamî û çanda Îslamiyê îro mewcûd Ancax meriv karibê mijarekê li ser wê çêkê heta derdê xwe îfade bike. Eme bi di devoka ez karim wiha bêjim û ez tim jî dibêjim. Yanî armanc û meqseda ola semawî teva bextewariya însana bi hev re di jiyana dunyawî de ye. Û a bawermenda di jiyana uxrewî de ye. Yanî di jiyana dunyewî de Meriv hemû pêkhateyê hev in yanî wek hev in yanî jiyana dinyayî mafê bawermenda ji ê nebawermenda ne bêhtir e û ê ê nebawermenda ji ê bawermenda ne kêmtir e. Yanî di jiyana dinyawî de dînê semawî, olê semawî însana mirova hemûa wek hev bextewar dikin û mafdar dikin yanî. Ema mixabin piştî wefata pêxember û bi mirûra zemanî olê dînê îslamê bûye mafdariya muslimana tenê. Yanî bi tebîreke dîtirê ku meriv dibêje em di sûretê Fatîha de em dibê Elhemdulîllahî Rebbil Alemîn. Hemd ji Rebbê alema re bê. Ew alemîn jê derxistine xistine heb Elhemdulîllahî Elhemdû li Rebbil Muslimîn. Kirine Rebbê Mislimana tenê. Evana şaşîtiyeke xeletiyeke. Yek em vê şaşîtiyê xeletiyê şaş dibînin, em dibêjin ola dînê Îslamê û temamê dînê semawî jî di dinyayê de bextewariya însana hemûa bi hev re her yekî li ser baweriya xwe weke wesîqa Medînê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam jiyan kiriye vê diparêzê. Ev yek. A dido jî dîsa bi çend kelîma em bi aliyê olî, bi aliyê dînî, bi aliyê îslamî mafdariya miletê Kurdê diparêzin ku belê bê netewê ser wê dinyayê çi ji wan re heye ew ji Kurdan re jî heye. Yani ez ê peyvekê bêjim bila xelet newê fehm kirin. Me Partiya Azadî ava kiriye ji bo ku em netewa Kurd bi argumanê dînî, Quranî, Îslamî biparêzin. Belê. Ne weke hinek hereketê weya Partiyê Îslamî ku dibê me partiya xwe weya me hereka xwe ava kiriye ku ji bo ku em şerîetê bênine Kurdistanê. Na. Em bibexşin xelet newê fehm kirin. Em îdia dikin ku belê hiqûqê Îslamê ku jê re dibe şerîeta îlahî mafdariya her kesî ji her birdoziyê xweştir baştir û pîroztir diparêzê. Şek şubha me ji vêna tune yanî. Ema yanî anîna şerîetê di dinya îro de ne karê partiyekê ye, ne kariyê netewekê ye, ne kariyê welatekî ye. Anîna şerîetê di dinyayê de îro dinya hemû bûye weke gundekî zemanê berê. Hemû tê de bi hev re wextê hevpar bin, hevkar bin, karin bênin. Yanî bi çi dibêjin dibê bi gulekê bihar nayê yanî. Yanî bi peyveke dî ez dîse vekirî bêjim bila xelet newê fehmkirin. Me Partiya Azadî ava kiriye ji bo ku em mafê Kurda, mafê way netewî bi ola Îslamê biparêzin. Belê. Min fêm kir Seyda. Gelek spas dikim mala te ava. Pirsekî hatiye ji bo te Seyda ama kek Garo Gorî gotiye gelo ola Îzîdî dînê semawî dibînî te te behsa ew kir ku behsa dînê semawî ku ji bo bexteweriya însana hatine ew kir yanî gelo ola Îzîdî jî ji ber bawerî bi yek xweda tîne bi yek yek xwedayî tîne ev ya jî tu çawa dibînî Seyda pirsekî ji bo te ye wek. Ku bi rastî ola Yezîdî di heqê wê de min ti pirtûkê semawî nexwendine ku ez bêjim û Quran jî behsa wêna nake. Malûm e Quran behsa temamê dîna nake. Mesela di çanda îslamî de em dibê 124 hezar pêxember hatina, em di Qur'ana pîroz de ji wa 124 hezara 25 tenê navê wa derbas dibe. Û yanî ji bela ku ola êzîdîtî gelkî kevnara beriya zayînê bi 4000 sala bi Sumera dest pê kiriya. Yani min bi xwe jî ez îro du roja elimî me vêna min pirtûka xwend dîroka kevnar min xwend di wir de dibêje heta niha min newerzanî bû yanî. Ji ji bo wî awayî zanyariya min e di heqê êzîdîtiyê de piştî wê pirtûkê bi rastî tevlî hev bû yanî. Ji bo wî awayî ez nikarim bêjim wela Yezîdî oleke semawî ye weya ne semawî ye. Yani zanebûna min wê heqî de tune. Ama ez wiha dibêjim. Ez wiha dibêjim. Belê. Edbê çi merovê gol ser çi navî bê. Baweriya tewhîda Xweda bêne yani yekîtiya Xweda û Xweda Rabbê alemê ye, Xweda Xwedayê kaînatê ye û emelê pîroz bike ew li gora me dînê semawî tê zanîn. Yani ez dubare dikim kîja mirov li ser navê çi li ku derê bê wextê ku baweriyê bi tewhîda Xweda bêne bi yekîtiya Xweda bêne bi çi awayî têne ew karê wî ya yani ne şerta illa weke ku ez tînim bîne yani. Ama weke ku Xwedê Teala em dibêjin la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Êje mesela em em Müslüman vî tiştî dibêjine kelî ev kelîma tewhîdê ama Müslümana yani. Ama dînê semawî ne weke kelîma tewhîdê ne. Baweriyê wa cuda cuda ne. Ama temelê baweriya wana, temelê baweriya wana li ser wehdaniyeta Xwedê, yekîtiya Xweda ye. Wextê ku bawerî bi yekîtiya Xweda were û bawerî bi axiretê hebe û emelê wî baş bê, pîroz bê, emelê qenc bê. Lewra di Qur'ana pîroz de ayetek heye dibêje ew ê ku îman anîna û emelê salih kirine xeyrê afirîndere re di kaînatî de. Yani pey Xweda re xêrtirê însana kî ya ew ê ku îman aniya û emelê pîroz kiriya. Ji bo wî awayî îman anîna bi wehdaniyeta Xweda û roja axiretê şert e. Wextê ku însanekî baweriya wî bi wehdaniyeta Xweda û roja axiretê hebe û emelê pîroz bike li gor qenaeta me ew bawermend tê hesêbê. Belê. Ji bo wî awayî ez dewamlî di axaftinê xwe de di duayê xwe de ez dibê bawermend. Ez nabê Müslüman tenê. Bawer belê, belê, rast e. Ez dibê bawermend. Seyda spas dikim. Min carkî Seydayê Qedrî Yildirim min godarî kir di Spas xweş. Rehma Xwedê lê be mixabir alimkî me yê hêja bû ji ber koronayê koça dawiyê kir. Miriyê me teva. Hezar rehme li gora hemî miriya be miriyên qenc li gora wî be jî. Ewî digot behsa wê dikir digot ola Zerduştî Êzîdiyatî jî digot olekî semawî ye ji ber ku bawerî bi yek xwedayê tîne kitêbekî wan heye û pêxemberekî wan heye. Şertê dînê semawî wexta ku rêz dikirin van tişta van nimûna ew dikirin loma ew hat bîra min ez dixwazim vê bîranîna wî Belê rehma Xwedê lê bê min nizanîbû wer gotiye ama en ez jî eynî tiştî dibêjim yani. Belê, belê, rast e. Min na di televizyonê de min carek godariya wî kir wî ew bûye awayî digotin. Belê, rast be. Belê Seyda te behsa gelek tişta kir li ser behsa Partiya Azadî ku bi rêya olî hûn dixwazin xebatê bikin û kevneşopiya ya jî berdewamiya hereka azadî ya ku dema Şêx Seîd wan de hatibe avakirin wî ew ê bikin. Seydan bên ser zihniyeta dewleta Tirk yanî tu ji me çêtir zanî tu seydakî olî te ola İslamê baş zanî û dîroka İslamê piştê ku İslam hat damezrandin 624 vir ve dema ku İslam li Kurdistanê jî. Hat Kurdistanê, Kurda çi bi xweşî çi bi zorê vî dînê qebûl kirin. Piştî wî Kurda xizmetekî gelekî mezin ji ola Îslamê re kiriye. Lê digel wî jî hemî dewleta bûn xwedî xwedî dewlet bûn xwedî welat. Kurd mehrûm man. Niha jî tu çend roj berê te dît pîne kafê xwedî wî xwest ku bi zimanê Kurdî xizmet bike û ke dewletê tehemil nekir ew girtin bin çav tirsandin tehdît û tiştê wa. Yanî ev zihniyet sebebê wî çi ye ji ku tê çima awa nijadperestîkî zêde ye di Îslamê de nijadperestiyekî wiha heye tine çima awa dikin gelo? Ez benî ez pêşî bi devokeke henekî ez bêjim. Belê. Dibe filankeso dilkeçik e. Belê. Kurd dilkeçik in yanî mixabin ez her tim dibêjim di rojhilata navîn de sê netewên mezin hene yanî Fars in, Ereb in û Kurd in. Û Tirk in çar in pardon. Yanî ev her sê netew Fars û Tirk û Ereb bi ola Îslamê bûne xwedî medeniyet û xwedî al û xwedî ol û xwedî dewlet û xwedî her tişt. Ema mixabin Kurd bi kêrî xwe nehatin weya em bêjin ji dilkeçikiya xwe ji bi Tirkî got bê ji hestedariya xwe ola Îslamê xwe jê re kirine feda. Vanê dîtirê ola Îslamê ji bo dewletbûna xwe bi kar anîn, ji bo berjewendiyê xwe bi kar anîn, ema Kurda xwe kire qurbana ola Îslamê. Vanê dî ola Îslamê kirine qurbana xwe, vêga jî dikine qurbana xwe yanî. Kurda di dîrokê de wextê ku musulman jî bûn, xwe fedayî ola Îslamê kirin, neteva xwe di ola Îslamê de perçiqandin yanî. Li gor qenaeta min ev xelet e, ev şaş e, ev şaşîtiyeke Kurda ye. Yanî bela ku Kurd bi kêrî xwe nehatine şaşîtî kirine, bi ola Îslamê nebûne xwedî dewlet. Yanî evana haşa nego nego haşa suncê Îslamê yanî. Evana suncê Kurda ye ku Kurd bi kêrî xwe nehatine yanî. Yanî ez vêna bên me ziman yanî. Naxwe haşa Ola Îslamê ne go netewekê diparêzê û yekê rexne dike û yekê pîroz dibînê û yekê ne pîroz dibînê. Yanî ayeta Qur'ana pîroz e di sûretê Hucurat de ayeta 13 ez naxwazim mesele mijar dûvdirêj bibe. Temamê mexlûqa, temamê neteve li cem Xweda wek hev in. Ê pîroz li cem Xweda ê baş e, ê emelê baş dike, ê emelê qenc bike yanî. Yanî ne ew e em bêjin ne tirkîtiye, ne kurdîtiye, ne erebîtiye, ne farisîtiye qencî ye. Yanî netewa ez carna dibêjim netewa xwedayî qencî ye, qencî ye yanî. Êce Kurda ji bo Xwedê xwe kirine qurbana qenciyê. Ema vanê dîtirê qencî ji bo xwe kirine ew berjewendiyê xwe pê parastine yanî. Ji bo wî awayî di vir de Baş e li vir seyda dibêjim ê ku ku kêrê xwe neyê çi kêrê kesê dî were yanî ji bo ew ê çima yanî Ê mixabin di vir de ê me ez qenaeta me ev e tiştê min ji dîrokê jî fehm kiriye em Kurd bi kêrî xwe nehatine îro jî em bi kêrî xwe nayên. Ha em gazinde ji xwe nekin li şelqê nekin ji xwe bikin yanî. Na gazin gazin binere gazin zaten ez gelek cara tên me ziman evana go me siyaseta kurd kiriye devê xwe de hema em dibê dijmin û dijmin û dijmin ê kuro me wextê ne dijmin me ne dijminatî ne dikir yanî ew dijminatiyê dikê tu çi dikê pekî li herema me pey devokek heye dibê sala xelayê nejmûbana ezî ji nêza bimiryana. Belê. Yanî em bi kêrî xwe nayên yanî em çima gazina ji dijmin dikin yanî. Wextê ku em bi kêrî xwe hatin yanî ulemayê Kurda ê oldar jî û ê em bêjin dî jî temamê ulemayê Kurda di vê meseleyê de muttefiq in yanî got Kurd bi kêrî xwe nehatine Kurd bi kêrî xwe nayên. Belê. Seyda Pirskî ji cenabê te re hatiye. Mamoste Guhar Mamo Kurda Sovyeta me ya berê ye. Dibêje. Kurd herî zêde xizmetek mezin dane ji bo serkeftina Îslamê lê yê lê yek dewleta Îslamê naxwazin dewleta Kurdan ava be. Gelo sedem çi ye dibêje? Keko li gor qenaeta me ev dewletê ku xelqê wa gelê wa Müslüman in û hinek sîstemê wa jî xwedêgiravî qaşo dibe em İslam in zanin ku Kurd rast in durust in û Xweda jî bi rasta û durusta re ya. Êce wextê ku Kurda ev xeletiya xwe ev mesela xeletiya xwe netewî ku xwe di mesela nuqta netewî de pêş nexistin û li paş man û neteva xwe di ummetê de perçiqandin û winda kirin ew xeletî nekiribane Xweda Eze we Celle wê ew jî serkeftî kiribane. Bêje evana zanin ku Kurd durust in Wextê ku Xweda jî hevalbendê durist daye yanî wexta got vir de ez mecbûr im mînekekê bidim. Wextê ku Xweda Eze we Celle Adem diparêzê melayket dibê çime te Adem çêkir. Xweda dibêje yetenekê Adem ji ê we bêhtir e. Çîrok ez naxwazim dû dirêj bike werhasil melayket qebûl dikin ji Xweda ji wa re dibêje ji Adem re secde bikin madem kî we jî qebûl kir secde bikin yanî. İblîs di wir de dibê ez ji agir im û Adem ji heriyê ye ez jê pîroztir im ez jê re secde nakim. Xweda lanetê ji bo ku secde li Adem nake lanetê lê têne. İblîs ji Xweda re dibêje dibê te ji rûyê Ademî lanet li me anî Wê nesla Ademî heta roja qiyametê berdewam be, musaade bike bila ez jî heta roja qiyametê nesla min jî dewa, ez jî dewam bibim yanî. Xweda Eze we Celle ji Îblîs re dibêje îla yewmiddîn. Bê heta roja qiyametê tu jî bijî yanî. Îblîs li Xweda vegere dibêje dibê leudîlennehum illa îbadeka minhumul muxlasîn. Ez ê nesla vî Ademî bima dalaletê illa ê durust, ê rast. Îşte alema Îslamî di Rojhilata Navîn û dinyayê de zanin ku Kurd ev millet in, ev milletê rast û durust in, ji bo wî awayî naxwazin ku Kurd bi ser kevin. Wextê ku rast û durustî kete holê de êdî tirê ji wan re tiştik namênê, beremberiya wan namênê yanê qîmetê wan namênê. Ji bo wî awayî ji bo ku zanin ku Kurd rast û dirûst in di mesela ola Îslamî de, di mesela dîndariyê de ji bo ku zanin ku rast û dirûst in, naxwazin ku bi ser kevin. Belê. Seyda pirsekî din jî ji bo cenabê te hatiye. Evîn Tetwan gotiye, Kekê Ayatullah pirsên min partiya cenabê te ku Partiya Azadî ji bo kê azadî gotiye? Ji bo her kesî azadî. Ama ji bo ku em Kurd in em azadiyê pêşî ji xwe re dixwazin. Lewra Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam gotiye Allahümme gfir lî we limen semi'a duaî. Ji xwe xeletiya me Kurda ku me dîrokê de kiriye ev e yanî. Gotiye ya Rabbî min û ê dengê me herê we efû bike. Ji bo wî awayî em pêşî azadiyê ji xwe re dixwazin û ji her kesî re dixwazin. Ne berê bo kesê din paşê ji bo xwe, berê ji bo xwe paşê ji bo kesê din. Pêşî ji bo xwe, pêşî ji bo xwe. Zaten kêmayiya me, xeletiya me, şaşitiya me Kurda ev e ku me xwe fedayî ê hin ke din kiriya. Belê. Belê. Seyda em bên ser mesela me behsa zihniyeta dewletê dikirin yanî em piçek din jî ser yanî çima yanî dewlet aqasa dijminatiya wî li hember Kurda heye li hember zimanê Kurdî behs tê gotin dibê em Kurd jî birayê me ne lê tenê biratî bi nav dimîne. Behsa ziman bikî, behsa maf bikî, behsa tiştê din ew ya dibe terorîstî. Yanî xwediyê kafê ku Remezan Şimşek nimûnekê ye yanî tiştekî xizmetekî xwest bi zimanê xwe, bi zimanê dayika xwe bide yanî gotiye ne ku fikra min ew e ya jî helwîsta min ew e ku ez xizmetê ji bo kesê ku Kurdî nizan Tirkî nizanin ya jî Kurdî nizanin ji bo her kesî ye lê em xizmetê bi Kurdî dikin yanî çima gelo? Ev zihniyet ji ku tê yanî çima qa dijminatiyê yanî? Ez benî ji bo meriv mesela fehm bike weya ji bo meriv xwe fehm bike divê meriv li mantiqa dinyayê binêrê. Ez wiha dixwînim. Dîroka dinyayê hemû yanî wextê pêxembera jê derxa wextê pêxember li heyatê bûna. Jê derxa wekî dîtirê dîroka dinyayê hemû pêkarîbûna. Kê karîbû yekê carna ez civata wilo dibêjim ez dibê helal ew tiştê ji te werê û heram jî ew tiştê ku ji te nayê. Tu nikarî bikê heram e yanî. Êce bi rastî mantiqa dîroka dinyayê piçkî bi vî şekilî derbas bûye divê vêna em bixwînin yanî. Evana heqîqetek e ne rast a, ne heq a, ne ware ya. Ama waqie ev e, bûyer ev e yanî. Dîroka dinyayê li ser pêkarîbûnê ye yanî. Êce ji bo ku merev jî bi kêrî xwe were divê merev xwe bike hêz, divê merev hêz bê. Yanî wextê tu ne hêz bê, wextê hêza te tune bê, tu bi kêrî xwe nayê ê ji te xwertir wê bi te karîbîn yanî. Yanî ev zîhniyeta mantiqa dinyayê îro li ser pikarîbûnê ye yanî ev tiştê dîtirê hemû çîrok in. Rastî ev e yanî. Yek a di dua jî siyaseta îro ji ku li dinyayê tê kirin dijbertî ye ne siyaseta. Yanî wextê ku tê li siyasetê binerê di heqîqeta xwe de siyaset rê û rêbazê alternatîfên ku dibêjin yanî alternatîfê jiyanê ne. Eme îro ew alternatîf tune ne yanî hevalbendiya. Hevalbendiye yanî. Siyaset îro hevalbendiye wek zemanê berê ku li gunda çawa em bêjin hevêrkî û dekşûrî hebû, mehmûdkî, etmankî hebû, îro siyaseta dinyayê modern bûye, bûye çi? Bûye bloqê dinyayê. İşte Avrupa Birliği, işte Rusya, işte re bêjim Doğu, Çin vesaire vesaire. Yanî devok têne guhertin ema mantiq eynî ya. Mantiq nehatiye guhertin. Sadece bes devok têne guhertin yanî. Ji bo wî avayî işte em me Partiya Azadî ji bo siyaseteke rast û durust vekiriye yanî. Em siyaseteke îlahî, siyaseteke durustî, siyaseteke weke mesela Medîna, wesîqa Medînê ku her her kes xwe tê de bibîne, her kes xwe tê de îfade bike. Ev siyaseta îro heyî li ser rûyê dinyayê bi çavê kor, bi guhê ker, bi zimanê lal hevaltiya. Yani mesela îro em li Tirkî dijî ne were yanî. Îro meclisa Enqera hûn dibînin bê çawa diçe çawa dibe çi çi dibe çi nabe yanî. Yanî zilamek wê biryarê bide mesela hate ew kirin yanî. Mafê zilamekî heye wekî dîtirê evê dîtirê hemû çîrok in yanî. Em hevdu dixapênin yanî. Rastî ev e wextê em rastiyê bixwînin rastî ev e yanî. İşte mîjiyê siyaseta me Partiya Îzadî Azadî li ser çi ya? Li ser vê ya ku îrada mirovî, îrada însanî serê hemû tiştî ya. Mirov bi îrada xwe însan e. Mirov bi îrada xwe mirov e yanî. Ji bo wî awayî ez wiha dibêjim yanî çanda dînî jî dewamlî di dîrokê de be çawa ku min got dîrok pêkarîbûna çanda dînî jî dewamlî di dîrokê de hatiye guhertin. Em ulemayê Muslimana wextê ku em diçine ser mînbera û mihraba em we'z û nesîhetê dikin û em qurretiya dikin em guhertina dînê beriya Îslamê dibînin. Ama kes mixabin guhertina ku di Îslamê de hatiye kirin nabîne yani. Em dibê Încîl hatiye guherandin, em dibê Tewrat hatiye guherandin, em dibê Zebûr hatiye guherandin, hatiye tahrîfkirin em ji bo wilo em wa dînê semawî qebûl nakin yani. Ama kesek guhertina ku di pratîka Îslamê de hatiye dîtin nabîne. Temelê dînê semawî, temelê dînê semawî li ser îrade û edaletê ne. Û pêxembera jî di zemanê xwe de, di dîroka xwe de heta ku hebûna wana jî edalet û îrada însanan li ber çava girtiya. Yanî weke ku Kî ulema ki dibêje navê wî nehate bîra min dibê dînê dewletê edalet e. Ew dewleta ku edaletê tune bê dîn ji xwe ji binî jê re çê nabe. Evana rastiyeke yanî. Heya ku em kesê bawermend çi Kurd, çi Tirk, çi Ereb, çi Mesîhî, çi Yehûdî, çi Ermenî vê heqîqetê nabînin, fehm nekin em rast heqîqeta ola jî fehm nakin yanî. Armanc ji hebûna dewletê, armanc ji dîndariya dewletê, armanc ji dînê dewletê bes edalet e yanî. Rojî û li mêja desthildariya, rojî û li mêja rêvebira a kesî nakeve berîka kesî, a kesî nakeve eleqeyê kesî. Kes ji rojî û li mêja kesî sûd nagire yanî. Ema ji edalet û ji wijdan û ji merhemet û ji zulm û ji te'da rêbeweriyê her kes paya xwe digire. Muhîm olan, muhîm olan rêveberî îro bi edaletî me dimeşêne nameşêne. Edaletê di nav me de pêk têne nayêne yanî. Eger edaletê di nav me de pêk bêne belê rast e xwedî dîn e xwedî bawerî ye. Eger edaletê rêveberiyek edaletê ji xwe re pê di nav mirova de pêk newêne ne dîn jê re heye ne îman jê re heye ne bawerî jî heye. Êca mixabin daha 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 vêdetir êca dev ji edaletê berdin îro mafdarî ketiye hizbayetiyê de. Yanî min got ya min got mîjiyê dînê semawî piştî pêxembera hatiye guheratin. Pêxember çi bûna? Rehmeten lil alemîn bûne weke ku ayetê pîroz bêjin yanî. Yanî rehmet û pîrozî û mizgînbarî ji her kesî re bûne yanî. Emme îro desthildarê rêveberê alema civaka alema îslamê rehmet ji bo kê ne? Bes ji bo hevalbendê xwe ne, ji bo wa kesê ku îtaetê li wa dikin. Yanî muhim olan, tiştê muhim, tiştê pîroz, tu min qebûl bike, tu pêşî min meşrû bibîne, tu ji min re îtaetê bike, baweriya te çi bê, partiya te çi bê ne muhim e. Muhim te ji min re bey'et kiriye, te nekiriye. Muhim tu min qebûl dikê, tu qebûl nakê. Yanî weke ku ez ji te re musaede dikim, liqay ku ez ji te re rê vedikim, weke ku ez ji te re dibêjim. Yanî bi rê û rêbaza me, bi devoka me, bi peyva me, bi gotina me, tu dixwazê misilman bê, tu dixwazê mesîhî bê, tu dixwazê sosyalîst bê, tu dixwazê komûnîst bê, tu dixwazê çi bê, çi bê, eleqê min ji te nîne. Yeter kî ê me ez vê ji te dixwazim. Îtîrazê li min neke wekî dî tu çi dikê bike bike yanî. Yanî guhertina go piştî wefata Pêxember aleyhîsselatu wesselam di Îslamê de di pratîka wê de hatiye kirin mixabin tu misilman naxwazin go bibînin. Belê. Musîbeta herî mezin ev e. Bela herî mezin ev e ku em ketine di îro weka însanê bawermend yanî. Ew guhertina Ew guhertina ku di Îslamê de hatiye kirin di pratîka wê de kesek ji me naxwaze wêna fehm bike, wêna bibîne. Belê. Seyda du pirsê din jî hatine. Dîsa Evîn dibêje kekê çima hinde partî henin cenabê te piştgiriya Filistînê dike. Pirseka we ji te re dike. Wek partiya we Yanî me weke Partiya Azadî ê ku me dişopênin jî li Twitterê me li hesabê me binerin xusûsî bes bi navê Filistînê tu cara me parastin nekiriya. Belê. Bi navê mezlûmiyetê em parastinê dikin. Yanî em parastinê tu gela bi ewî me nekiriye yanî. Yanî Bê axa Kurdistanê çi ya, axa Filistînê jî li cem me ew e yanî. Û em her tim dibêjin, em dibêjin du astengiyê Rojhilata Navîn heye, heta du astengiyê dinyayê hene. Yek jê Kurdistan e, a du a Filistîn e. Em mesela Kurdistan û Filistîniyê weke hev di mexdûriyetê dibînin. Yalniz kême zêdebûneke me heye ji Filistîniya. Em Filistîniyan mezlûm dibînin û em dibêjin gereka Filistîn bibe dewleta bi xwe ser. Ema mixabin Filistînî di vir de mafê me nadine me, heqê me pêk nayênin, li ser navê ummetçîtiya Îslamê 22 dewletê Ereba hene, 56 dewletê Tirka hene, 23 dewletê Farisa hene, ummeta Îslamê parçe nabe, ema bes wextê ku Kurdistanek çêbibe, Wê ummeta Îslamê parçe bibe. Hinek kesayetê Filistînî vêna meşrû nabînin, em vî heqê xwe jî li we helal nakin. Ema em weke bawermendê îlahî em zulmê ji tu kesî re rast nabînin. Em heqsiziya kesî qebûl nakin lewra Qur'ana pîroz vekirî dibêje, Dîn dînê mezlûmê nayê sualkirin. Îro halê hazir rewşa ku Filistînî tê de ne mezlûm in. Em ji bo mezlûmiyeta wa ji wa re hîvî dikin û dua dikin ji Xweda. Ama ne ku em Filistînê ji Kurdistanê pîroztir dibînin. Ama em pêşî ji xwe re dua dikin û dawî em ji wa re dua dikin. Belê. En azinde îro, îro vekirî, îro vekirî temamê dinyayê karin li ser navê Filistînê û alê wê û hemû tiştê wê parastina Filistînê tê kirîn yanî. Ama em Kurd in, em li Kurdistanê dijîn, em nikarin parastina xwe bikin. Şerma mezin, eyba mezin ji mirovekî re, bêrûmetiya mezin ji mirovekî re ew e ku nikaribê ser xwe bigirî rabê herê cê ser cîranê xwe bigirî. Belê, belê. Spas dikim Seyda bo bersiva te mala te ava. Mamoste Guhar pirsekî din jî kiriye. Ka ziyaberê ew bikim gotiye gelo Melayên me ji bo rastî û mafên Kurdan tev melayên Tirkan, hikûmeta Tirkan rexne dikin? Pirsekî wa kiriye. Û pirsekî din jî piştî wî tê em ê wî jî bikin. Belê Seyda ji bo viya tu çi dibêjî? Ez benî melayê go dikin jî hene û ê go nakin jî hene. Belê. Pirsekî din jî di vê awê de hatiye gotiye hezar sal e Ereb û Tirkên misilman mafê Kurdan qebûl nakin. Heya kengê nav hêvî bimînin? Ku Tirk, Ereb, bira bes bes bo Filistînê serkeftin bixwazin yanî. Keko ê go me bişopîne li ser YouTubeê jî li ser hesabê me jî di hemû axaftina de ez dewamlî dibêjim edbê li ser navê ummeta Îslamê ev 1000 sal e miletê Kurd kirine kole. Belê. Yani dewletê desthildar di rojhilata navîn de ev 1000 sal zêdetir ez dibêjim. Ev 1000 sal zêdetir miletê Kurd li ser navê ummetçîtiya Îslamê kirine kola. Yani sucê wa, sucê va dewletê desthildara Müslüman di dünya di rojhilata navîn de go Kurd kirine kolê xwe. Yani ev sucê wa ye. Sucê Kurda ji wan hîn mestir û hîn gerantir û hîn ecêbtir e go wa jî qebûl kiriye bila qebûl neke. Belê. Belê, Seyda em bên ser pirseka din ya giring. Belê. Niha win wek Partiya Azadî programa we ji partiyên din cudatir e yanî. Em zanin li Kurdistanê 90% zêdetir belkî 95 Kurd kesên li Kurdistanê dijîn Misilman in. Belê. Gelo çima ev fikra Kurdewarî pêş nakeve li ser ku hûn tevî ku hûn di çarçova zimanê Kurdî diparêzin, mafê Kurda ji bo dewletbûnê hûn dixwazin ew dikin. Çima gelo ev fikra han pêş ve naçe? Ez benî tedît malûma zihniyeta İslamiye dîniye mewcûd mafdariya Kurda naparêzê. Malûme ji bo vêna di dîrokê de desthildariya siyasî jî çêbûya, desthildariya siyasî jî çêbûya. Ji bo ku desthildariya siyasî jî çêbûya malûme ev 1000 sal zêdetir çandek çêbûya. Yani. Di vê çanda ha de mixabin Kurd weke meqes kirine neqebeyna di ewê meqesî de. Gotine wextê ku hûn dawa war û dîn her dua bikin hûn ê bêne qutkirin. Her du ji wer nakevin. Divê hûn aliyekî meqes ji xwe re bigirin. Ya hûn war bigirin ya hûn dîn bigirin. Wextê hûn war bigirin dîn ji we re ne lazim e. Wextê hûn dîn bigirin war ji we re ne lazim e. Êce melûm e me di serî de anî ziman miletê Kurd dîndar e, oldar e. Ê ew jî dibêjin mesele gelek cara civata de nîqaş bi min re tê kirin, ji şexsê min re tê gotin. Ya ew dibê seyda ma tu fehêt nake, ma ne eyb e ji te re. Ma muhîm merev here cennetê. Ma got merev çû cennetê ha bi kurdî çû, ha bi erebî çû, ha bi farsî çû, çi xem e yanî. Êce ji bo wî awayî hêza siyasî jî di aliyê dijmin ve hêza siyasî zortir hatiye, xurttir bûye. Îcî melûm e merev jî kurd jî feqîra me got dîndar niya û ji bo ku neçine cennetê ji bo ku ji bo ku neçine cehenemê ceheneme newê şewitandin dibê bavo me Kurdistan nabê me Kurdistan nabê û bira em musulman bin. Ma Şêx Ebdulselamê Berzencî wextê ku Osmanli İmparatorluğu xera kirin generalê Îngilîz jê re neçû ku sömürgeya Îngilîza qebûl bike ez ê Kurdistanê ava kim. Çîrokê hûn ji min bêhtir zanin û tarîxa wê ji min bêhtir zanin. Got na bedêla ez ê bi Îngilîziya ve girêdayî bim bira ez bi birayê xwe yê musulman re bim. Em em bedelê wê dikişênin, em mukafata wê dikişênin îro. Belê. Seyid em bên ser pirsekî din niha tu li Kurdistanê tu di nav meselê de ji me çêtir zanî demekî nêzê 40 salî em ji welat dûr in ew in. Berê di mizgefta de xutbe bi Kurdî bû niha rewş çawan e yanî gelo ev tişt heye yan na di mizgefta de xutbe bi Kurdî tê xwendin eger xutbe bi zimanê wî miletê nebe ew xutbe tê qebûlkirin, qebûl dibe nabe ji alî Xwedê ve yanî bi zimanekî ku tu jê fêm nekî bi te bê bidin fêmkirin ya jî ji te re bixwînin. Ev ev rewş hûn çawa dibînin? Exî di hindik hindik camiya da di hindik camiya da yanî ew jî êgo weke divê filan keso serê xwe dê kêrê yanî qîma xwe bi tehlîkê tênê qîma xwe bi belayê tênê lo cema wer tê gotin yanî hinek melayê hinek gunda weye hinek mehela hinek hinek deverna ku qîma xwe serê xwe bidine kêrê qîma xwe pê tênin li deverna heye tek tuk ama ne bi tevayiya ne bi tevayiya yanî gelkî kêm e yanî evana zaten ev qebûl dibe gelo yanî ku bi zimankî ku tu jê fêm nekî û bi ser ferz bikin ser meriv avukatiya ti kesî bikin em nikarin avukatiya ti kesî bikin ama tiştek heye yanî mafê her miletekî ya ku zikr û îbadet û dua û jiyan û siyaset û ticareta xwe hemû tiştê xwe bi zimanê xwe bike. Ev mafekî wî rewa ye. Yek. Di do xwezatiya her tiştî ye. Her tiştekî xwezatî ke wî heye yanî. Xwezatiya her tiştî got fitreta xwe de bijî. Temamê sosyologê bilimê dinyayê di vî tiştî muştereka muttefiqa wextê ku perwerde bi zimanê dayikê bê kirin bêhtir ew şagirt ser serkeftiye û bêhtir jî hatiye yanî. Yanî perwerde bi zimanê dayikê fitreta însan ye di vî awayî de ayetê pîroz jî hene. Yanî zulma herî mezin, zulma herî mezin, kafirtiya herî mezin ew e ku tu fitrete qedexe bikî, tu xwezayê biguherînî. Çi di xwezatiya çîçekekê de bê, çi xwezatiya mirevekî de bê. Yanî kafirtiya herî mezin ew e. Ama mixabin li alema Îslamê liqay ku li ser destnimêj bi çi xera dibe, îman bi çi jî diçê nekirine pirtûka de, desthildara de neştine. Melûm e çi pirtûka olî bê, çi pirtûka edebî vejayê bê, çi pirtûka raman bê, di hemû demê dem û dema dewranê dinyayê de desthildariyek hebûya. Ha axaliq û ha beglik û ha weke îro modern dewlet anlayîşî desthildar hene. Kîja pirtûk çê dibe pêşî diçe cem desthildar, desthildar lê dinere weke mesela çîroka ê mala. Got koçera got got em ê meha Remezanê ji xwe re malakî girîn Remezan hat werhasir got mala girtin. Û bû wextê li mêja Muxirbê mala çû ser kevirekî azan da ê şivan jî ji wê ve hat. Got nert ew çûye ser kevirekî qareqarekê dikê deng jê çê pirsî got ev çi ye, ev çi kes e, ev çi mesele ye falan. Got jê got nisibeyê rojî ye û mala ye û hatiye û ji bo Remezanê rojî ye. Got ca Xwedê ez va tişta fehm nakim. Zerara pezê min jê heye a jê tune ye. Li berjewendiya pezê xwe gera. Got na lo tu kare tu zerara pezê te jê tune ye. Ê got zerara pezê min jê tune ye bila bikarê heya karê. Mantiqa desthildariya siyasî îro di dinyayê de û duho jî pêr jî û dîroka dinyayê jî tev vî şeklî bûn. Çiqas pirtûka ki gotê çapkirin pêşî çê di cem desthildara, desthildar lê dinerin eger Zarara wa tê de hebe qedexe dikin mesela min pirtûkxanetî cîtî kiriye 20 sala me pirtûk roman û falan me ji Stenbol fatora bi fatora bikiriyana wê embar ji me re bihatana pey re bi du saeta bi saetekê wê polîs bihatana dikanê baspin bikiribana gotibana ev pirtûka qedexe ye ev komera qedexe ye wê bibirbana pey re bi heftîkê îcazê biçûwinana mehkemê Min ê îfade bidana. Hakimek hebû dihata pey min camiyê li mêj dikir. Ez hem malayê camiyê bûm hem pirtûkxane jî min bi kar tanî. Êce go go ew go lawê go ewladim ez ji girtina îfada te betilîm. Ma tu ji çûn û hatinê nebetilî. Ê min go hakim efendî yanî ka ez çi bikim ez mal dikirim bi fatora Ji Stenbol heta digihê Mêrdîn qedexe dibe ka ez karim çi bikim yanî. Çarekê ji min re bêje. Got ewladim di vî welatî de beriya got tu şuxlekî bikê tu karekî bikê pêşî bi tirkî ez ê bêjim orjînala wê. Bî îşî yapmadan önce kitabına uydur. Tu tiştekî hê te nekirî Bibexşin. Li kîtaba wê li hev bêne. Êm got hakim bê ez ji Stenbolê bi fatorê mal dikirim qedexe nîne heta ez tême Mêrdînê bi rê de qedexe dibe bi me ka ez çawa bikim yanî. Êce yanî mesele hemû ji vir tê yanî. Yanî ji bo wî awayî eger kî got alema Îslamê eger alema bawerbendî li qay sediyeka got destnimêjî bi çi xera dibê Îman bi çi xera dibe sekinî vana we îro alema ne alema İslamê alema dünyayê wê ne di vî halî de vana. Xuda Azze ve Celle di ayeta pîroz de vekirî dibêje وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ Meyla zalima nekin wê agir we jî bişewtêne. Îro ji bo berjewendiya xwe, ji bo meqama xwe, ji bo partiya xwe, ji bo hizbayetiya xwe, ji bo medresa xwe, ji bo werhal ji bo ji bo ji bo berjewendiya me şipey bibênin em ji zalima re li çapka din û em bi wa re her xebatê dikin yanî ka misilmantî li ku dê me? Belê. Seyda se pirsekî du pirsê din jî mane paşê bên dawiya programê. Yek jî em zanin mesela cenabê te û bi bi hezaran seydayê mîna te di medreseyên kurdî re derbas bûn. Van medresa xizmetekî hêja ji bo ziman, ji bo çand û û kultura kurdî dikirin. Niha rewşa van medreseyên kurdî çawa ne gelo li Kurdistanê hêşta ew ew kevneşopî maye ya jî astengî ji alî dewletê ve ev van medreseyên kurdî jî hatine rakirin. Ez meraq dikim Axî min gava dê jî anî ziman min got dewletbûyî îro ez çawa bêjim çawa bên me ziman yanî zihniyeta rêveberiya îro îslamî Muhim ji wa re tu ji wa re îtaet bike beyet bike. Tu ji wa re îtaet bike tu ji wa re beyet bike astengî nîne. Êce wextê te ji wa re medrese jî dahîl. Wextê te ji wa re beyet kir te ji wa re îtaet kir her astengiyê te wê bimeşênin. Ama ew jî wê şert nabidine ber te. Ew şertê ku îro mesele wextê ku em di medresa de bûn zimanê bi tirkî bi tu şeklî bi tu awayî mesele ez vekirî dibêjim yanî me li medreseyê Kurdistanê dixwend feqî ji aliyê tirka ve dihatin feqiyê tirk bûn wa feqiyê tirkî mecbûr xwe dielimandine. Axaftina Kurdî lewra zimanê medresê Kurdî bû. Ama îro mixabin û milyar milyar car mixabin hêdî hêdî zimanê medresa jî divegerê Tirkî. Belê ev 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 trajedîkî pir mezin e rastî min nizanim. Pir mezin e, pir mezin e, musîbeteke gelkî mezin e yani. Belê. Ji ber ku berê digotin filan kes seydayê 12 ilm e yanî gel 12 ilm di wan medrese de dihatin xwendin yanî unîversîte bû yanî. Yanî tiştekî Belê. Ev belê seyda. Seyda pirsa dawî ez bixwazim yanî win wek Partiya Azadî çi pêşniyar dikin Kurd dikarin çawa zimanê xwe ji ji ber vê xeteriyê biparêzin ku zimanê me wenda nebe. Ji ber ku tu li welatî baştir tu di nav meseleyê de yî tê gotin ku zarok êdin êdî êdî zimanê dayika xwe ji bîr dikin kes bi zimanê dayika xwe naaxive êdî êdî ji bîr tê ji bîr kirin. Tu çi pêşniyar dikî em çawa dikarin xwedî li vî li vî nirxê nirxê pîroz ku bi xwe her zimanekî ayetekî ye yanî yanî ji holê rabûna zimanekî tê mana ku ayetên pîroz yê Xweda jî wê ji meydanê derkeve rabe yanî. Tu çi pêşniyar dikî Kurd divê çi bikin ku karibin xwedî li zimanê xwe derkevin? Pêşniyara te wek seydayekî, wek alimekî, wek serokê partiyekî tu çi pêşniyar dikî? Ez benî min tedî gava dî jî got, min got her tiştekî xwezatiyeke wî heye. Yanî Xweda jî vî tiştî tewsiye dike. Ez naxwazim ayeta bêjim gelek ayet hene û heqîqet jî û bilîm jî hemû tişt jî vî tiştî rast dibîne. Xwezatiya xwe tu xwedî lê derkeve tê bi ser ketê, tê bi ser kevê. Yanî serkeftina merev di çi de bê? Di perwerdê de bê, di ticaretê de bê, di senatê de bê, di teknîtekê de bê, liqayî rastiya te ji xwezatiya te re ye yanî. Yanî tu bi xwe re rast bê tê bi ser kevê yanî. Êce divê pêşî beriya her tiştî em Kurd xwedatiya Xweda qebûl bikin. Ew Kurdê, ez vekirî dibêjim, ew Kurdê ku ji zimanê Kurdî şerm bike, mana wê ne ji ji xwedatiya Xweda şerm dike. Mana wê ne ew wî tiştê ku Xweda wî ji dayikeke Kurd aniye rast nabîne, weya jê şerm dike. Ez gelek cara min di gelek devera de aniye ziman. Kesik tu însan bi razîbûna xwe nehatiye dinyayê. Xweda Eze we Cela bi ti kesî neşêwiriye. Bi ti kesî îstîşare nekiriye, negotiye ma ez te ji çi miletî, ji çi welatî, ji kîjan dayikê, ji kîjan bavî bênme dinyayê. Bê şewra mirov, mirov ji dayikekî û bavekî li welatekî li heremekê li ser zimanekî tê dinyayê. Wextê go em dibê elhemdulillah mana wê çi ye? Em spasî ji Xweda re dikin. Ji bo kurdayetiya xwe jî em spasî ji Xweda re bikin yanî. Wextê go em terka axaftina kurdayetiya xwe bikin, em bi zimanê xwe neaxifin, mana wê nake em spasiya xwe ji Xweda re nakin yanî. Ji bo wî awayî ez her car tên me ziman, Xweda Eze we Celle di Qur'ana pîroz de dibêje, Sûretê Beqere ayeta di dua de ez ê bêjim belkî hevar jî lê binerin, Elîf, Lam, Mîm, Zalîkel kîtabû la reybe fîh hude lil mutteqîn. Şek, şüphe nîne ku ev pirtûka hana hîdayet rêhberiya ji wa însanê bi rûmet re. Teqwa di vir de mana rûmet e. Êca her însanekî çend rûmetê wî hene. Rûmeta wî ya herî muhim beriya her tiştî weke ku ez tênme ziman beriya her tiştî ez kurd im. Lewra beriya her tiştî Xweda Eze we Celle ez ji dayikeke kurd şiyadime. Ew însanê ku beriya her tiştî li vê rûmeta xwe dernekeve Ti qismetê wî, ti hîdayeta wî bi vê pirtûkê jî çênabe, tiştekî jê sûd nagire yan. Êce melûma rûbeta, rûmeta ewil, yekemen, sereke. Kurdayetiye weya erebîtiye weya tirkîtiye yanî zimanê dayika mereve yanî. Yanî xwîna mereve yanî nesla mereve. Çimkî nesla ta ji dayikbûnê bi te re tê. Nesla te ji dayikbûnê bi te re tê yanî. Dûvre malbata te ji malbatekê tê dinyayê. Dûvre welatê te tu li welatekî tê dinyayê. Dûvre îje hêdî hêdî tu dibê mezin, tu balix dibê tu ji xwe re bîro baweriyekê dipejirênê. Yanî zimanê te, malbata te, welatê te, dawiyê baweriya te. Hinek gelek cara me di ser civata de jî ji me re tê gotin. Me ewil de jî anî ziman min got Kurd kirine neqebeyna dima qesa da. Bê ma tu Musulman î a tu Kurd î. Beriya her tiştî berê em pêşî Musulman in. Ez vekirî dibêjim, ez dubare dikim bi zanebûn ez dibêjim. Beriya her tiştî pêşî ez Kurd im. Lewra beriya her tiştî Xweda Ezewecelle ez ji dayikeke Kurd şiyam. Û ji malbateke Kurd şiyandima û welatekî Kurd şiyandima. Piştî ji dayikbûnê li welatekî ez jiyam, ez mezin bûm, hişê min hate serê min, min ji baweriya baweriya Îslamî parast û ez pê şeref im. Ema musulmantiya min ne berî kurdîtiya min a. Kurdîtiya min berî musulmantiya min a. Yanî îlla wextê go qiyasa vana bi her dua bi hev re nayê kirin. Yanî qiyasa baweriyê û xwînê bi hev re nayê kirin tiştine cuda ne. Ema wextê ku min têxine mengenê zorê bidine min bi zorê bê tu mecbûrî yekê têxê pêşiya yekê de. Ez vekirî dibêjim kurdayetiya min di pêşiya misilmantiya min de ye. Saet xweş be Seyda, gelek spas dikim rastî hêvîdar im dengê te here gelek kesa. Komela Sponga gotiye dest xweş Seyda Ayetullah mamostekî me hêja muzîsyenekî me ye ewî jî gotiye kek Ronak Ronak gotiye her bijî Seyda tu her hebî. Saet xweş be spas dikim mala te ava be mamoste Guhar jî gotiye. Jiyan bi hev re xweş e, hebûn bi hev re xweş e. Seyda fikrê awa ji me re li Kurdistanê gelek pêwîst e. Yanî rastî dewletên dagirker. Keko wele ji me re bibine arîkar, ji me re bibine arîkar ez her tim dibêjim qibleta mirovatiyê bûye medya. Belê. Seyda qibleta xwe ji me re vekin em jî derd û kulê xwe bêne ziman. Seyda tu kengê bixwazî Radyo Aştî di xizmeta Partiya Azadî de ye, saeta te xweş em Bi seydayê mîna we ku rastiyê ji miletê me re dibêje em kêfxweş dibin. Mala te ava rastî kesê ku nasnama xwe miletbûna xwe yanî ji ber şerm bike dînê wî jî qebûl nabe. Îmana wî jî zeyîf e. Loma Belê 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 belê. İşte çareserî Çareserî ku em ji xwe dest pê bikin, ji xwe, ji xwe. Heya em ji xwe dest pê nekin hemû çîrok a. Belê gelek spas dikin rast bêjî Seyda mala te ava be. Li demên pêş tu kengê tu ew bikî em xizmetkarê miletê xwe û xizmet em kêfxweş dibin ku em karibin rastiya zanayên xwe partiyên ku ji bo Kurd û Kurdistanê xizmet dikin em dengê wan bigihîjin civata xwe ku civata me li ser rastiyekê xwe rêkxistin bike û ber bi azadiya xwe bimeşe. Mala te ava Seyda di dawiyê de eger tu bixwazî gotinekî ji alî te ve muhîm be tu me ji bîr kiribe em ji te pirs dikin tu kerem bike bêje rastî me xwest li ser zihniyeta dewletê li hember bêtehemiliya wî li hember zimanê Kurdî çi ye çi ne me van tişta me ji bo temaşevanan ew kir ji ber ew êrîşa ku hat li hember Remezan Şimşekê xwediyê Pîne Kafê me xwest em bi temaşevanan re parve bikin raya giştî ya Kurd ya hestiyar agahdar bikin û piştgirî bidin vê vê kafê kesên ku ez eger rêya min niha ez belkî nikarim herim welat lê rêya min bi wê keve ez ê destxweşiyê li wan dikin divê em wî qehwê tenê neylin û fikrên wiha mîna yê Partiya Azadî jî em piştgirî bidin wan ji bo ku fikrên awa ji bo me lazim e ji me re. Seyda gotinekî te ya dawiyê hebe kerem ke fermo. Wele dubare ez dawiyê bikim ev ve go pîneqefa girtine ser wa û binçav kirina evana zulmeke ku bi tu şekilî nayê tarîf kirin. Hema ebûyê awayî. Lewra lewra ez karim 10 ayeta bênim, 10 hedîsa bêjînim go wezîfa dewletê pêkanîna hewcedariyê hemwelatiya ye. Her heremekî li ser fitreta wê ku herema Kurdistanê, axa Kurdistanê, welata Kurdistanê, gelê Kurdistanê bi zimanê xwe weke şîrê dayika wa ji wan re helal e. Ê ku bibe mane, ê ku qedehe bike zulmê dike. Yanî ma em çi bêjin yanî? Û Xwedê Teala zalima qehr û perîşan bike bila kî bê yanî. Ev yek û a di dua jî ez dixwazim yanî di vir de em nikarin yanî zemanê me têre me nake ku hemû tiştî bêne ew kirin. Ema ez dixwazim ev bê fehm kirin ku belê dînê Îslamê dînê Îslamê armanceke wî heye, hedefeke wî heye, mantiqake wî heye, meqsedeke wî heye. Ev armanc û meqsed û hedefa wî mixabin piştî wefata Pêxember aleyhisselatu vesselam bi dûv re hatiye guhertin. Ew meqsed û ew hedef ew ma ama çi ya? Ew a yanî Xweda di ayeta pîroz de vekirî dibêjê. Dibê temamê însaniyetiyê ummetek bûn. Me pêxember şiyandin ji wa ji bo ku wana mizgîniyê bidine wa û wana biparêzin. Û me pirtûk jî ji pêxember re şiyand ji bo ku di nava civakê de ew tiştê ku bikevine îxtîlafê bi wê pirtûkê çareser bikin. Yanî dînê Îslamê çareseriya astengiya ye, ne hevalbendiye yanî. Çareseriya bi heq û edaletê ye yanî. Yanî mixabin piştî wefata Pêxember aleyhisselatu vesselam û vir de dînê Îslamê ketiye bin bandora desthildara de. Desthildar weke xwe lê dikin. Weke xwe fetwa lê tênin, weke xwe ew dikin. Yanî bira alema Îslamê şiyar bibe, bira alema Îslamê tê bigihê ku dînê Îslamê hevalbendiya mezlûmiya, hevalkariya bindestiya, ne a desthildariye, ne a zengîniye, ne a xortiye. Vêna fehm bikin yanî. Belê gelek spas Seyda Kek Ronak gotiye xweska bi milyonan seydayê mîna we hebûna seydayê min ê bi rûmet. Gelek spas dikim mala te ava be Kek Ronak. Mala me teva. Belê. Evîn Tatwan jî gotiye mala we ava be serkeftin. Spas dikin ji bo peyamên we yên hêja bi nirx û spas ji bo seydayê me seydayê Ayetullah Aştî Serokê Partiya Azadî.